Şehîd jîn in, jiyan in, gûr dibin. Konferansa çardehemîn ya Meclisa Jinên Wargeha Şehîd Rustem Cûdî ya Mexmûr li Rêber Apo, şehîd û şervanên Tevgera Azadiyê, hemû delegeyên hazir pîroz be. Ev konferans em hîvî dikîn ji bo demê pêş bibi serkeftin, hîn baştir kar û xebatên xwe meşandin, wekî jin bapsyartiya xwe xwedî derketin û ji vê derê heta Îmraliyê em silavên xwe li ser navê hemû jinên wargehê, hemû jinên ji bo tevgera azadiyê tekoşîn didin meşandin. Em silavê xwe ji bo rêbertiya xwe dişênîn. Ji dil û can pêvajoya ku hatî destpêkirin li ser esasê bingehê ji nû ve sîstemeke xwe rêvebirinê di vê sîstemê de wekî jin rol û misyona ku dikeve ser milê me û tekoşîna xwe hîn xurtir bikîn. Ji bo rêbertiya xwe em ê destê wê xurt bikîn. Projeya ku rêbertiya me ji bo me dayî avakirin, em ê ji bo wê projê pêşkêştiya wê projê bikîn. Wekî jin li dijî zîhniyeta desthilatdarî bi salan e zîhniyeta dewletê ê ku jinê di nava xwe de qir dike, ê ku civakê di nava xwe de qir dike, li dijî wê sîstemê Em ê tekoşîna xwe hîn xurtir bikin. Ji bo rêbertiya xwe em ê destê wê xurt bikin. Projeyek ku rêbertiya me ji bo me dayî avakirin, em ê ji bo wê projê pêşkêştiya wê projê bikin. Diyar bikin piştre em ê tiştê nî diyar bikin. Ji bo wî seharê heval dikarin dem pêşniyar bikin. Divê vê pêvajoya ku em dimeşînin weke konferansa jin, weke cejna jin bibînin. Negirî weke kole, bikene mîna xwedawenda ma. Niha dem dema tilîliyan e. Serkeftin li te tê, Rêber Apo. Afirêneriya jin, afirêneriya xwedawendiyê ye. Divê çanda jina xwedawend baş were fêmkirin. Esas ez li hemberî çandê ez li hemberî çandê rêzdar im. Ji ber ez hurmet didim çandê. Gelekî hurmet didim jinê. Pir ji teqdîr dikim. Ez guhertin û veguhertina jin teqdîr dikim. Pîrozî tenê xweseriya jin dibe. Di cîhanê de ya ziman dide fêrkirin jin e. Hûn dizanin wê demê di serdema dayîktî de yanî aîdiyetekî weke zaroka wî an ya wê ye nebû. Eleqeya mêr bi zarokan re tune bû. Ji bo zarok mezin bike, piştî zayînê ji bo bangî zarok bike ya ziman fêr dike jin e. Çand ji jinê afirandiye. Ya zayîna civakê pêk tîne jî jin e. Lewma pîrozî û xwedayetî aydê wê ye. Çand zanebûneke di curê mirovan de derketiye holê. Heta qatilê qastîk neyê fêhmkirin, nabe sosyolojî bê kirin.